لگندوار شام پایتخت و هروها پارێزگەها ئیدلیبێ jî çalakvan û kesatiyên çend bajar û bajarokan sekineke piştgiriyê ji bo Kurdan li dar xistin. Di wan sekinan de beşdaran ragihandin ku ew piştgiriya gelê Kurd û civata niştimaniya Kurd dikin û rexne li siyaseta peyedê girtin û ew weke alîgirên rejimê wasif kirin. الوقفة التضامنية تعبر عن وحدة التراب. ev sekna piştgiriyê nîşana yekîtiya xaka Sûriyê ye. Kurd pêkhateyeke serekkene ji gelê Sûriyê. Ne ji mafê grûpeke ye ku bêje ew nûnerê gelê Kurd e. Em qebûl nakin astengî bêne derxistin. Kurd û netewe û tayfeyên din nûnertiya gelê Sûriyê dikin. Em li vir li dûma li dijî wê yekê ne ku aliyek iddia bike ku ew şoreş e û rastî tenê di destê wî de ye. Şanda opozisyonê hemû aliyên opozisyona navxwe li xwe digire. Kurd di nav şandê de ne. Çi partî bin û çi jî kesayetî bin. 14 partiyên Kurd di nava encûmena niştimanî de hene. حزب كردي ممثل في المجلس الوطني. Li bajarê Dûma ku mezintirîn bajarê Xutaya Rojhilatê Şamê ye, ji nav Kabil û Wêraniyê çend medyakar, çalakvan û hemwelatî rawestiyan û pankartên piştgiriya Kurdan bilind kirin. Pankart bi her du zimanên Kurdî û Erebî hatibû nivîsandin û di wan de dibêjin Kurdin û destê me di destê we de ye. Kurd perçeyek ji şoreşê ne. سوريا پرچەیەکە و ئەم قبول ناکەم پەرچەیەک جێ وەرە جوداکردن من الأراضي السورية. Beşdareke jin ji bajarê Dûma dibêje ku kesatiyên weke Heysem Mennaዕ û Salih Muslim ser bi rejima Sûriyê ve ne, ne ku ser bi opozisyonê ve ne. الوقفة اليوم كانت هي عن موقفنا ام لدیجی پارچکرنا اپوزیسیونا سوریه راوستیانه و فشارین تین سر اپوزیسیون کو هن کساتین و که هیثم مناع و صالح مسلم لسر اپوزیسیون بین فرض کرن اف اپوزیسیونا سر برژیم ونه تنی دستیا بلند نونرا اپوزیسیونه الا فقط هيئة التفاوض موجودة او اللي انبثقت عن مؤتمر الرياض. Li her du bajarokên kefrûn bi Lûseraqib jî hejmareke ji çalakvanên Ereb ji bo piştgiriya Kurdan kom bûn û heman pankartên bi zimanê Kurdî bilind kirin. Azadî! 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 Di destpêka serhildana gelên Sûriyê de li dijî hikûmeta Beşar el-Esed li seranserî Sûriyê înek bi navê Îna Azadî hatibû binavkirin û dirûşmên bi zimanê Kurdî li gelek bajar û bajarokên Sûriyê hatibûn bilind kirin. Azadî!